Dem baş xwendekarên hêja û delal ez hêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botam ya Mihemed Were me mamosteya refê çaremîn ya branşê zanistê civakî. Ez bi hêvî me em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas bikin. Em derbasî pirtûka xwe bibin ser û pela 42an sergotara waneya me Selam an jî Îslam. Selam an jî Îslam. Ji xwe ola ku em dişopînin ola piranî ser xaka Rojava piranî ola Îslamê ye û hin olê di hin wek waneya me derbasbûyî ser ola Xiristiyan bûn. Hin Xiristiyanî hene, Êzîdî hene, yanî pir ol û bawerî ser xaka Rojava hene. Lê piranî ola Îslamê heye, ji xwe ev olaya jî oleke yekxweda ye, oleke yekxweda ye û berdewamiya kevneşopiyê Hezretî Brahîm e. Ji xwe ev olaya jî ola duyem e a piranî li cîhanê belav bûye piştî Ola Xiristiyan. Ji xwe wek me got ola Xiristiyan pir li cîhanê belav bûye. Ola yekemî got pir e lê ola Îslamî a duyem e. Ji xwe ev olaya jî pêxemberê wê Hizretî Muhammed. Hizretî. Û pirtûka wê yî pîroz Quran e. Pêxemberê ola Îslamê wek me got Hizretî Muhammed e û pirtûka wê pîroz jî Quran e. Kesa ku Hizretî Muhammed dişopînin û Quranê bawer dikin û dişopînin ji wan kesanar dibêjin mu'min, mu'min yan jî misilman. Ev kesê mu'min û misilman kesê wek me got ola Îslamê dişopînin û dema em dibêjin misilman yanî tê wateya ku xwe teslîmî Xweda kirine û û wateya peyva Îslam yan misilman em bêjin wateya wêna jî aşîtî ye û başbûn e yan bêjin aşîtiyê ban dike û û ev olaya bi aşîtiyê ban dike gorî wateya em bêjin li gorî wateya misilmantiyê ya Îslamê em bêjin wata wêna wek me got aşîtî ye û selamet e. Di ji xwe ev peyvaya jî peyvek erebî ye û û li welatê Erebistanê piranî belav bûye. Ji xwe welatê Erebistanê û kem bêjin Siûdî em jê dibêjin Siûdiya niha ji wê derkê dest pê kiriye vê olê. Û û wek me got pêxemberê vê olê Hizretî Muhemed bû di sala 571an de li bajarê Mekê ji dayik dibe û li wê derê di jiyaneke xizanî û feqîrtî de jiyan dike û bi karê bazirga bi bazirganiyê jî di bazirganiyê jî de kar dike. Bi temenê 25 salî Bi Xedîcê re dizewice û dibe xwediyê kerwana. Xwediyê kerwana çi ye? Kerwan ew deve hebûn berê, berê karê gotibêje kirîna tişta, firotina tişta ku ji bajarekî yan ji welatekî bînin cihê xwe bi riya wa kerwana bû. Ew kerwan jî deve bûn. Yanî dibêje dora 10 deva bû, 20 deva bû, 30 devî bû. Ew barê xwe li wan deva dikirin û Tîcaret em bêjin dikirin kirîn û firotin bû yanî ji cihekî dianîn cihê xwe û yan ji cihê xwe dibirin cihekî din. Ji xwe wek me got dibe xwediyê kerwana û di bazirganiyê de xurt dibe û di temenê 40 salî de dibe pêxember. Dibe pêxember û dema dibe pêxember jî Di li himber desthilatdariyê Mekê radibe û li ser xwe desthilatdariya wê û li ser gelê xwe qebûl nake. Di wê derê de jî 10 sala li Mekê dimîne û dûvre dire Yesrûbê. Yesrûbê jî dibêjin Medînê dire wê derkê. Di wê derkê de jî Şerê Mekê dike heta li dawiyê ku Mekê ji destê wê desthilatdara derdixe û wê distîne. Di temenê 632 de Hizretî Muhemed diçe ser dilovaniya xwe. Ji xwe di dema Hizretî Muhemed de di Erebistanê de ola Îslamê pir belav bû. Lê di mirina Hizretî Muhemed de bandoreke nebaş tê kirin. Di wê bandoreke nebaş tê kirin hin jî ji Îslamê di mirina Hizretî Muhemed jî hin ji Îslamê qut dibin. Yanî em bêjin çar xelîfeyan Ola Îslamê bi rêvebirên piştî Hizretî Muhemed. Di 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 mirina Hizretî Muhemed de ji xwe wek me got hin ji ji ola Îslamê qut dibin ji war dibêjin haric yanî ji war dibêjin xewaric yanî ji ola Îslamê derdikevin yanî rêke dimeşînin hin ji wan hin kes jî li dora Elî Kom dibin ji wan dibêjin elewî. Ana ew kesana jî hene wek em bêjin li ba Behra Spî hene li bajarê Lazqiyê, Tertûs ev piranî ev bajarana ola elewî ne yanî ew kesê ku li derdora Elî kom bûn. Di Elî ev kesana ji xwe li li wek me got Laziqiyê û Tertûs piranî li va bajara hene û bê li cîhanê tevahî belav bûne bes li Sûriyê li vî cihê van ciha hene ji xwe destpêka qetbûnê ji Îslamê li Siûdiyê bû li ev Erebîstana berê dema niha dibêjin Siûdiyê li wê derê di qetbûn û belav bûn wek me got hin ji wan li dora Elî Kom bûn bûn Elewî û hin ji wan jî li dora Ebû Bekir û Umer kom bûn bûn Sinî lê piranî Sinî belav bûn. Ew jî li ser sê li ser çan rêbazan çar rêbazê rêbazên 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 Sinî ya yek ji wan Henbelî bûn, li do Şafiî hene, Malikî hene û Henefî hebû. Ji xwe ev rêbazana jî di ola Îslamê de hene û hûn dibînin hin li Siûdiyê Henbelî hene, hin li Sûriyê Şafiî hene, hin Malikî li Iraqê hene, Henefî li Iraqê hene. Yanî her bajarek jî ev lê hene û li tevahî dinyayê jî ev Rêbazana bela bû ne li tenê welatê ereb ereban li tevahî cîhanê jî ev rêbazana bela bûn. Ji xwe bingeha ola Îslamê dadiyê bingeha ola Îslamê ji xwe di bingeha wê de dadiyê yanî di nava civakê de wekheviyê bimeşîne. A di dua başî ye di navê civakê de bi başî mirov dibê başî biaxive, başî alîkariya hev bike, bi başî tevger bike. Yanî ev jî xala wê bingehîna di dua ye. A sisiya sinc e. Yanî mirov bi exlaqê xwe baş di hundirê civakê tevger bike û bi hawirdora xwe hezker be û alîkar be. Xala. Çara wekheviya di nava gelan de. Yanî em dema em li xaka Rojava dijîn ji bingehê ola Îslamê ye ku gelê Ereb rêzgirtine bide gelê Kurd û her yek jî çanda yê ê din rêzdar be ji ola û baweriyê din rêzdar be. Yanî ev jî bingehê ola Îslamê ne wek me got em dubare bikin Bingehê ola Îslamê dadî ye û başî ye û sinc e û wekheviya di nava gelan de ye. Ji xwe Hezretî Muhemed herdem hewl dida ku aşîtiyê di nav eşîreyên Ereba xe û. û şer bisekinîne û sinc û başiyê di nava civakê de bela bike û perwerdeyê di riya mizgeftan de jî pêk bîne. Yanî dema berê de çilo ma mirov fêr dibûn, li dema berê di mizgefta de em bêjin dem em dibêjin camî ji wan re came yanî camî cihê ku mirov lê kom dibûn cihekî tahir bû, cihê ku pirtûk lê hene heta dema niha jî ev heye. Nû mirov dirin lê li mêj dikin lê gorî rêgezê ola îslamî li wan cîhan pêk tînin. Ji xwe di dema berê de li mizgeftan fêrbûn dibistan wan tune bûn. Dema berê li mizgeftan dibêje fêrî zêdek û kêmekê dibûn, fêrî tîpa dibûn, fêrî Quranê dibûn, fêrî xwendina Quranê dibûn, fêrî rêgezê Quranê dibûn. Yanî Hezretê Muhammed jî di hundirê perestgeha de perwerde bi vî awayî ban dikir yanî perwerdeya Quranê jî di hundirê mizgefta de dixwest bikin û tê dikirin jî û heta dema niha jî dirin mizgefta û Quran lê tê xwendin û berdewam e ev çandaya. Ji xwe me wilo jî ola xwe bi dawî kir. Ez bi hêvî me ku waneya me hatibe fêmkirin û têkişandin. Ez bi hêvî me ku hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.